Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat û selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşên heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qurana pîroz kitaba Rebbê alemê Qanûn û nîzama ne yasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî. Em gihane sûretê Yûnis ayet 98 heta xilaseka sûre înşallah em ê yek dersê em ê bi hev re bin. Dîsa di derheqê qewmekî ku Allah Teala ezab ser wa da şiyandibû ji ber ku îman neanîbûn, lê belê ev qewm ji wa qewmê dî cudatir beriya ku ezab were tewbe kirin, nîşanê ezab dîtin, tewbe kirin, îman anîn, Allah Teala jî ezab ser wan rakir. Qewmê Yûnis pêxember. Îdî Allah Teala behsa wan dike dibê felewla kanet çima nebû qeryetun gundekî Ehlê welatekî amenet çima nebû gundekî ku îman anîbê beriya ku ezab ser wa de were û fenefeha îmanuha û wê îmana wa jî feyde dabê wa Ti kesî wilo nebû îlla qewme Yûnis e, ji qewmê Yûnis pê pêxember pê va. Yanî tu gundekî, welatekî Ehlê wî welatî ku berî ezab ser wa de were îman anîbin û îmana wa feyde dabê wa, ti kesî wilo nîne ji qewmê Yûnis pê va. Çima kesî dî wilo nebû ji qewmê Yûnis pê va? Hê ezab nehatî, îmanê bênin wê qebûl bê. Lê piştî ezab hat û şûnde îmanê bênin jî feyde nake. Îdî qewmê Yûnis Berî ku ezab were fam kirin, nîşana ezab dîtin, ji dûr ve dîtin ku va ewrekî wilo giran, reş û tarî bi ser wa de tê, îman anîn. Allah Teala jî ew ezab ser wa re kir. Felewla kanet, çima nebû? Qeryetun amenet, ehlê welatekî, gundekî ku îmanê bênê, Beriya ku ezab ser wa de nazil bibe û fenefeha îmanuha û îmana wa jî feyde dabê wa, ti qewmekî wilo nebû îlla qewmê Yûnis e ji qewmê Yûnis pê ba. Lemma amenû, çi zemanê ku vana îman anîn, keşefna enhum, me ser wan rakir, ezabel xizyî, ew ezabê ku wan rezîl û riswa bike me ew ezab Me ser wan rakir. Fil heyatid dunya, di heyat û jiyana dinyayê de ew ezab me ser wan rakir. Ve mette'nahum îlâ hînin. Û me heyat û jiyan û meta'a dinyayê, pertalê dinyayê me da wan heta demekê, heya wextekî yanî heta ku ecelê wan biqedê yanî me ev qencî, ev metaê dinyayê, xweşiya dinyayê me da wan e. Allah Teala çima vê ji me re dibêje? Dibê çima gundekî halo nebû ji qomê Yûnis pê va? Heta hingî nebû. Ji vir û pê de heger qewmekî dî jî weke Yûnis pêxember bike hê ku ezab nehatî îmanê bênê li xwe vegerê tobe bike wey Allah Teala înşallah ezab ser me rake. Mesela em jî ketine wî halî de. Ev 100 sala zêdetir e Me dev ji dînê Allah Teala û Îslama Allah Teala û qanûn û nîzama Allah Teala me berdaye. Çûne pey qanûnê kafira ya Ewropayê ketine. Layîqliqa wa, ilmaniya wa, demokrasiya wa, komûnîzm û sosyalîzmiya wa aniye nav xwe de. Her carê Allah Teala me bi ezabê dê ezabdan bi destê va kafir û zalima ezab didê me. Û em ji xwe re tobe bikin, em vegerin, em îbret bisteynin. Înşallah wê Allah Teala wê ezab ser me nake. Em li xwe nevegerin, tobe nekin, wê ezab xirabtir were. Êdî mesela Yûnis pêxember. Allah Teala hê jê re negotibû derkeve, ji nav qewmê xwe derkeve hê negotibû. Allah Teala gotibû ez ê qewmê te me hinake wê ezab ser wa de were. Ewî jî gotibû temam naxwe îşê min qediya ez ê derkevim. Aciz bû ji qewmê xwe û derket ji dev ji wa berda. Hat li ber behrê li gemiyekê siwar bû. Barê gemiyê jî giran bû. Diviyabû yekî bavêjin yan na wê hemû bin av bibin û ka em ê qur'a bikin. Qur'a li kê derkeve divê ku ew xwe bavêje em ê wî avêjin. Qur'a li Yûnis pêxember ket. Carek du cara dîsa qur'a kirin her carê li wî qur'a ket Hezretî Yûnis xwe avête behrê. Xwe avête behrê Allah Teala emrê masiyekî kir ku wî da qulpêna. Bo zerarê jî nediyê da. Ewî masî bi emr û fermana Allah Teala wî di zikê xwe de muhafaze kir û di zikê masî de tesbîh da. Got La îlahe îlla ente subhaneke innî kuntu mine zalimîn. Ya Rabbî ji te pê ve tu îlahê heq nînin, tî pak û paqî ji her eyb û kêmasiya min neheqî li xwe kir. Veya got ez derketim bê izna te, hê te negotibû derkeve ez derketim min neheqî li xwe kir. Allah Teala jî emrê masî kir, masî hata keviya behrê û wî avêt. Allah Teala dibê got ev tesbîh nedabana wê heta qiyametê wê di zikê masî de bana. Dema ku êdî Yûnis pêxember ji qewmê xwe qeriya û ezab ji nêzîk ve dîtin, ji dûr ve dîtin ku va tê ser wan, rabû tobe kirin, îman anîn û Hezretî Yûnis jî êdî vegera nav qewmê xwe û heya demekê Allah Teala heyat û jiyan û metayê dinyayê da wan. Welew şaa rabbuka Eger Rabbê te xwestana, le amene men fil arzî kulluhum cemî'en. Wê îman anîbana ê di ser wê erdê hemû bi hev re. Yanî Allah Teala bixwestana karîbû bike însanê ser wê erdê hemû îmanê bênin. Êdî efe ente tukrîhun nasa ya Muhammed ma qey tê însana kotekiyê li wa bike Bi tişta ku Allah Teala nexwestiye. Yanî tê kotekiyê li wa bike heta yekûnû mu'minîne. Heta ku bibine mu'min na. Tu vê kotekiyê li wa nakî. Yanî di dînê Îslamê de kotekî nîne. Haydî yalla ev kafir tê bi zorê bê misliman tiştekî wilo tune. Ayeteke dinê jî bê La îkraha fi dîn. Di dîn de got yekî bike misliman kotekî tune ye. Mana wê ne ku êdî di dînê Îslamê de zehmetî nîne yan yekî ku misliman bû naxwe bila nimêj neke rojî negire û di ser û dilê xwe bê mana wê ne ew e. Ew mecbûr e taat û îbadetê xwe bike. Lê heya kafir be em wî bi zorê nayêne misliman. Ê naxwe ev cîhada ku tê kirin Herba bi ku kafira re tê kirin. Qey ji bo ku em a bikine musliman em ware herbê dikin? Na. Ji ber ku li hember îslamê zimandirêjayê dikin, neyartî û dijminayiyê dikin. Nahêlin ku îslam ser wê erdê bela bibe, em ji bo wê em ê ware şer kin. Ne ji bo ku bibine musliman. Eleqa me nîne. Bila li ber dewleta îslamê ranebin. Û ji rêya îslamê re nebine asteng û mane. Berê xelkê ji rêya îslamê nezîvirêne. Nebine mani'ê me û teblîxê. Em eleqa xwe ba nayînin. Lewra li ser me Mislimana ferz e ku em Îslamê li ser wê erdê hemîkî bela bikin. Erd erda Allah Teala ye, divê ku li ser erda Allah Teala qanûn û nîzam û şerîet û anayasa Allah Teala bê hakim. Bibe otorîte û kontrola Îslamê de. Ema çi dibe ku li ser erda Allah Teala însanek rabe dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêke. Ne ku em ê wî bi zorê bikine Misliman. Haydî piştî ku li hember dewleta Îslamê şer kir, nehişt Îslam pêş ve herê. Em ê pê re şer kin. Di wî şerî de îdî rabû bi riza xwe Misliman bû em ê devjê qerin. Yan na fillah bê Yehûdî bê cizya xwe da em ê dîsa devjê biqerin. Kete bin otorîta û yönetima dewleta Îslamê de em eleqa xwe pê nayînin. Em ê wî biparêzin, em ê wî muhafaza bikin, em nabê em nahêlin ku ji derve de dijmin û neyarî werin û bila dîsa ser dînê xwe bên. Wa ma kana lî nefsin en tu'mîna Nîne ji ti şexsekî re ku îmanê bêne îlla bi îznîllahî, bi îzn û destûra Allah Teala. Yanî hela heya ku xwe layîqî Îslamê neke Allah Teala derheqê wî de îmanê nake nesîb. Ve yec'elu ricsa û Allah Teala wê pîsîtiyê bigerêne ezab bêne alellezîne la yaqîlûn. Ewanê ku aqlê xwe naşixulênin. Yanî ayetê Allah Teala tefekur nakin, îbret ji wan nagirin û îmanê nayênin, Allah Teala dibê em ê vayê wilo qirêj û çepalî û ezab em ê bi ser wa de bişênin. Pîsîtî em ê bi ser wa de bişênin. Aqil şixulandin ew e ku tu Rebbê xwe nas bikî. Aqil şixulandin ew e ku tu zanibê tu ebdê kê yî, kê tu xuliqandiye ji bo çi tu xuliqandiye. Tu Allah Teala nas bikî. Tu wezîfa xwe ya ebdîtiya ji Allah Teala re tu zanibê. Aqilmendî ew e. Aqilmendî ne ew e ku tu ji îş û karê xwe yê dinyayê re tî şehreza bê. Ev ne ewle ye. A ê ku aqilê xwe neşixulînê, ayetê me tefekur nekê, îbret ji wan negirê, divê em ê riçsê pîsîtiyê ezab divê em ê bi ser wan de bişênin. Ên ya Muhammed qul tu bêje ji van kafira re, unzurû, ey kafirno, hûn li bendê bin. Ka mêzênin. Maza fi semawati wel arzî. Ka ji xwe re mêzênin. Unzurû mêzênin. Çi di erd û asîmane de heye? Bê çiqa ayet û delîl û burhan hene li ser yekîtiya Allah Teala, wehdaniyeta Allah Teala. Û we ma tugnîl ayatu wen nuzûrû. Evan ayet û hişyariya feyde nadin. An qewmin la yu'minun Ji wî qewmê ku îmanê neyênê re avana feyde nadin. Avana feyde nadin. Wa ma tugnîl ayatu wen nuzuru Ayet û hişyarî. Van Resûlê ku hişyariyê dikin, feyde nadine wî qewmê ku îmanê neyênin. Ew qewm, ew qewmê ku qelbê wan muhr kiriye, evana tu feyde nadê wan. Yanî kaînat erd û asîman tije ye ji ayet û delîlan. Ê ku bixwaze îbret bistênê, têra wî hene. Lê belê ê ku îmanê nayênin qelbê wan muhr kirî bê tu feyde nadê wan. Fehel yentezîrûne Gelo evanan a li bendê ne, ne li benda ti tiştî ne. Îlla misle eyyamil lezîne a li benda wan belayê wekû wan belayê ku ser wî qewmî de hatine xelew min qeblihim wanê ku beriya wa derbas bûne bê çi bela û musîbet û ezab me bi ser wa de şiyandine a ne li benda tiştekî ne, î li benda wêya ne. Yanî va ummetê beriya wan a îman neanîbûn, me çi ezab û bela me bi ser wa de şiyan a li benda vêya ne, ne ti tiştî a îlla li benda vêya ne. Naxwe fehel yentezîrûne avana li bendê namênin. Îlla albenda çi ne? Misle eyyamil lezîne weke belayê wan kesê ku xelew min qeblihim. Belayê va ummetê ku beriya wan, va kafirê beriya wan a. Bê çi hatibû serê wan a? Çi ezab serê hatibû serê wan? Albenda wî ezabekî wilo ne. Îdî qul tu bêje ya Muhammed, Fentezîrû dew li bendê bin. Hûn li benda wî ezabî bin. Înnî me'akum minel muntezirîn. Yanî hûn li benda ezabekî wilo ne wilo, de hûn li bendê bin, ez jî bi we re li benda wî ezabî me. Ez li hêviya wî ezabî me. Gava êdî ezab hat, em ê çi bikin? Summa peyra nuneccî, em ê xilas bikin, rizgar bikin. Rusûlena, em ê Resûlê xwe xilas bikin û wellezîne amenû û yê ku pê re îman anîn em ê wana xilas bikin. Aha kezalîka bi vî miqamî bê çawa avana me xilas kirina, bê çawa ev xilaskirin heq a, wek vê xilasiyê heqen aleyna, heq e li ser me, nuncil mu'minîna, em ê mu'mina, bawermenda ehlê îmanê em ê xilas bikin. Em ê pêxember û sehabiya em ê xilas bikin dema ku ma ezab me ser kafir û muşrîka de meşiyan. Û qul dibêje ya eyuhennas ey mirovan ey kafirno in kuntum fî şekkin min dînî heger wine di dînê min de şek û şubhê de ne Yanî ka ev heq e ne heq e. Heger şek û şiba we di vî dînê min de hebe, ê min bi xwe fela a'budu lezîne ta'budûne min dûnîllahî. Evanê ku hûn ji xeyrî Allah Teala hûn diçin ji wan re taat û îbadet dikin, ê min bixwaz nayêm îbadet ji wan re nakim. Yanî şek û şubha we di dînê min de heye. Baweriya we bi vî dînê min qanûn û nîzama ku min ji cem Allah Teala aniye baweriya we pê nîne newlo. Ê me bixwaz îbadet nakim ji wan serok û mezinê wê wa taxûtê wa îlah û Rebbê sixteyê ku hûn ji xeyrî Allah Teala ji wan re taat û îbadet dikin ê me bixwe ji wan re nakim. Ê naxwazê îbadetê kê kim welakin e'budullaha ez ê îbadet ji Allah Teala re bikim. Ellezî ew Allahê ku yeteweffakum ê we bimrênê rihê we stênê. Û we umîrtu û ez hatime emirkirin en ekûne minel mu'minîn. Ez hatime emirkirin ku ez bime ji bawermenda. Emrê min hatiye kirin ku ez bime ji bawermenda, ji mu'mina, ê ehlê îmanê. Ya û niha jî, kafirê niha jî eynî wilo ne. Yanî baweriya wan, yeqîniya wan bi dînê Îslamê nîne. Baweriya wan nîne ku qanûn û nîzama Allah Teala wê vê esra me bi edalet bike, pirsgirêkê me çareser bike. Baweriya wan pê nîne. Heyra werin Allah Teala ji me re qanûn û nîzam û şerîetek, anayasakek, reçetekek, rehberek, qilawuzek ji me re şiyandiyan pê emel bikin, deqene edalet bibe hakim. Ev nexweşî û zulm û teade û kuştin felan ji nav me rabe. Dibê na wela Ev kêrî vê esra me nayê bê em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. A partî, B partiya ma. Her yekê ji xwe re partîkek girtiya û dibê em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin. Ev qanûn û nîzamê ma wê bi kêrî me werin û wê çêtir edaletê û xweşiyê û huzûrê û seadetê bênê çê nabe. Hûn diçin ji wan re îbadet dikin, hûn diçin ji wan re taet dikin, hûn teslîm dibin, heqê hakimiyet û rêveberiyê û qanûnçêkirinê hûn dikine destê wan de, baweriya we bi wa tê, hûn ji wan re îbadet dikin, ê me bi xwe ji wan re îbadet nakin. Emrê min hatiye ku ez bime ji mu'mina. Û dîsa ya Muhammed û vê jî bêje, bê ji min re hatiye gotin, emrê min hatiye kirin ku ez bime ji mu'mina û hatiye gotin en eqîm wecheka, berê xwe bide li dînê, berê xwe bide wî dînê Îslamê henîfen, ewî dînê henîf, yanî ku berê xwe ji hemû dîn û dînê batil zîvirandiya bal dînê heqî Îslamê ve. Emrê min hatiye kirin, ji min hatiye gotin, rûyê xwe, berê xwe bida wî dînê henîf, dînê Îslamê. Wela tekunenne minel muşrikîn û nebe ji muşrikan. Yanî Îslam û şirk bi hev re çênabe. Ji alîkî ve be ez misliman im, ji alîkî ve be ez komunîst im, sosyalîst im, laîq im, demokrat im, wilo çênabe. Dînê Îslamê dînekî henîf e. Wecehtu wechîye lillezî, Min berê xwe daye wî yê ku fetera semawatî wel erz, ku erd û asîman xuliqandiye. Henîfen, û ez henîf im, berê xwe ji hemû dînê batil va sîstem û îdeolojiyê beşerî, min berê xwe ji wa zîvirandiye. Muslîmen, ez ji Allah Teala re muslim im, musliman im, teslîm im. Wa ma ene minel muşrikîn, ez ne ji muşrikan me. Inne salatî, muheqeq nimêja min, We nusukî û îbadetê min, we mehyaya û mematî, saxbûna min û mirina min lillahî Rebbil alemîn. Ji wî Allahê ku Rebbê alemê û la şerîke lehu, ti şirîk ji wî re nînin. Ha we bîzalîke umîrtu, emrê min bi vêya hatiye kirin, we ene minel muslimîn û ez ji muslimane me, ez ne ji muşrika me. Muşrika min ê ku heqê hakimiyetê û rêveberiyê ji xeyrî Allah Teala dine hinek kesa. Evan komunîst û sosyalîst û laîq û elmanî û demokrat hemû muşrik in. Ewra xwe dikine şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de, di rêveberiyê de. Û ya Muhammed wela ted'u min dûnîllahî ji xeyrî Allah Teala îbadet û taat neka ma la yenfeuke ji wayê ku feydê nadine te. Tu feydekê jî nikarin bidine te heger tu ji wan re îbadet bikî. Wela yedurruke û nikarin zerarê jî bidine te heger tu îbadetê wan nekî. Ya evan kesê ê xeyrî Allah Teala ku hûn ji wan re îbadet dikin. Ne karin feydê bidine wan û ne karin zerarekê bidine wan. Yanî şayet te jê re îbadet kir, te biya wî kir, karê çi ji te re bikê? Yanî karê te roja qiyametê ji ezab xilas bikê? Na. Nexweşîkek, belakek, mirinek werê te, karê feydekê bidê te? Na. Nikarê ji xwe re bikê, dê çilo ji te re kê. Şayet tu îbadetê wî nekê, tu qanûn û nîzamê wî re serê xwe netewênê, karê çi zirarê bidê te? Nikarê tu tiştî bikî. Ma cenet û cehenem ya wî ye. Îbadet neke ji xeyrî Allah Teala. Îbadet neke ji wayê ku nekanin feydê bidine ta û nekanin zirarê bidine ta. Fe în feelta ya Muhammed heger farazan tu vî tiştî bike ji xwe tu nakê. Fe inneke îzen mîne zalimîn muheqeq wî çaxî tu ji zalima yî, tu dibê zalim. Tu jî bibê ji zalima. Naxwe ji vê ayetê hate fêmî kesê ku ji xeyrî Allah Teala taat û îbadet ji hineke dî re bike ew zalim e. Lewra heqê îbadet ji Allah re bû, ji Allah tenê re ye. Diçe ji xeyrî Allah Teala ji hineke dî re îbadet dike. Mesela daina hakimiyetê jî daina îlahtî û rabbîtiyê jî heqê Allah Teala tenê ye. Tu wî heqî tu ji xeyrî Allah Teala tu bidê kê? Eva te zulm kir, tu heqê Allah te da hinek kesan. Eva tu bûyî zalima. Dibe ya Muhammed. Heger tu ji xeyrî Allah Teala tu îbadet û taat tu ji hineke dî re bikî tu bûyî zalima. Allah Teala ji pêxemberê xwe re dibêje. Haşa ji xwe pêxember wilo nake. Ev yanî îdî ji me re dibêje. Beze îro miletê me heya wî jê nîna. Diçe îbadet ji van sîstemê îdeolojiyê beşererî re dike. Ji van serok û mezinê layîqê demokrat û komûnîstê sosyalîst re îbadet dike. Îbadet mana wî çi ye? Teslîmiyet û îtaet a. Yanî tiştekî ku heqê Allah Teala ye, tu wî heqî ji Allah bistênî, tu bidê hinek kesa, ev ya îbadet a, ev ya şirk a. Ana secde ne ji Allah tenê re dibê gowerê kirin, belê. Tu ji xeyrî Allah Teala tu jekî dî re herê secdê, nebû şirk, nebû îbadet, belê. Ê hakimiyet jî, rêveberî û qanûnçêkirin jî, îlahtî û rebîtî jî heqê Allah Teala tenê ye. Tu vî heqî ji xeyrî Allah Teala tu bidê hinek kesa, hûn didine va partiyê siyasiyê layîq demokrat komûnîst sosyalîst. Ava hûn heqê Allah didine wan. Wan wa kire şirîkê Allah Teala. Hûn ji wan re îbadet dikin. Ava naxwe hûn bûne zalim. Ê ku vî tiştî bike bû zalim. Zulm çi bû? Dana tiştekî, danîna tiştekî ne di cihê wê de. Tu heqê yekî tu ji yekî bistênê tu bidê yekî dî. Eval bidê heqê Allah Teala we da hinek kesa. Îdî ya Muhammed ve in yemseske Allahu bi zurrin heger Allah Teala zerarekê feqîrîkê nexweşîkê bi ser te de bênê Fela kaşife lehu, kes nikane wê zerarê, wê nexweşiyê ser te rake. Îlla huwe ji wî pê be, kes nikare wê zerarê ser te rake. Lê we in yuridke bî xeyrin, eger Allah Teala xeyrê û xweşî û başiyê ji te re bixwaze, fela radde lî fezlihî, kes nikare wê qenciya Allah Teala ser te vegerêne. Ew qenciya ku Allah Teala ji te re xwestî kes nikare ser te bide alîkî. Ê piştî ku zerar û feyde destê Allah Teala de ya. Ê nexwe çi hewcê ku em rabin ji xeyrî Allah Teala ji hineke dî re em îbadet bikin. Yusîbu bîhî Allah Teala vê xêrê, vê qenciyê, vê xweşiyê dê men yeşaw ê ku bixwaze. Min îbadî ji ebdê xwe bixwaze bidê kê dê wan. Ve huvel gafûrur rehîm ew Allah Teala î gafûr a û rehîm a. Gafûr a ji mumina re û rehîmê bi mumina ya. Û dîsa ya Muhammed veya jî bêje. Qul tu bê ya eyuhen nas gelî mirova gelî insana. Ey kafirno bang li kafira dikê. Qed caakumul heqqu min rabbikum muheqeq heqî ji cem Rabbê we ji we re hatiye. Heqîqet re hatiye, rastî hatiye. Ev îslam, ev dînê îslamê, ev Quran, ev heqîqet a. Deydî, Femen îhteda, kesê ku hîdayet bibê, feinnema yehtedî lî nefsî, ew ji xwe re hîdayet dibê. Feyda hîdayeta wî ji wî re ye. Tu feyde li Allah Teala nabê. Ve men zelle, kesê ku ji rê derkevê, feinnema yezillu aleyha, ew rêşaşîtiyê ji nefsa xwe re dike. Lewra cezayê Rêşaşîtiya wî, dalaleta wî, jirêderketina wî ji wî re ye. Û we ma ene aleykum bî wekîl, ez ne wekîlê ser we me. Yanî ne ez nikarim yanî we bi kotek bênime ser hîdayetê. Aha. Mesela Allah Teala be ya Muhammed vî tiştî ji wa re bêje. Ê heta pêxember sax bû li heyatê bû ev tişt got. Ê niha êdî pêxember ne li heyatê ye. Alim warisê pêxember e. Alimê ku bez warisê pêxember im aleyhissalatu vesselam divê ku vî tiştî bêjî. Ew jî ji kafiran re vat gotina bêjî. Û dîsa ya Muhammed wettebi' bibe tabi'ê. Ma yuha îleyka. Tişta ku ji te re hatiye wehîkirin li pey wê here, bide dûv wê. Yanî qanûn û şerîet û anayasa ku ji te re hatiye şiyandin bide dûv wê, li pey wê here. Bibe tabi'ê wê. Nebe tabi'ê tiştine dinê. Êdî dema ku tu li pey vê kîtabê çi wî, helbet zehmetiyê wê jî hene, meşeqetiyê wê jî hene, îşkence jî heye, ev rêke bi stirî ye. Êdî çi bike wesbir, sebir bike. Li ser vê dawetê û li ser eziyeta va kafira sebir bike heta yehkum Allah, heta ku Allah Teala hukum bike. Di nav wa de hukum bike enî emrê xwe bênê wa wa xeyrul hakimîn û Allah Teala qencê ê ku hukum dike. Ê herî edaletirîn ku hukum dike Allah Teala ye. Êdî pêxemberê me jî sebir kir heta ku Allah Teala hukum kir li ser muşrika bi kuştinê bi herbê bi bara herbê bikin û hukum qerar da li ser van ehl kîtaba jî ku tê cizyê ji wan bistênî. Naxwe ev gotina ku Allah Teala ji pêxemberê xwe re gotiya ji me mislimanan re jî dibêje. Ji alimê îslamê re jî dibêje. Gelî alima win jî em jî gelî mislimanan tişta ku Allah Teala ji me re şiyandî bi riya pêxemberê xwe gihandiye me ev Qur'ana ku wehî kiriya divê ku em bidine pey wê. Em nedine pey Telîmat û emr û fermanê taxûta ê sîstemê layiqê demokrat komûnîst sosyalîst. Ha wadê ku tu bidê pey qanûna Allah Teala wê helbet eziyetek jî nexweşîkek jî ê serê te lê sebr bike. Yanî ev alimê ê filan partiyê A partiyê B partiyê filan dewletê filan orgutê bila nebê heyra wela orguta min dewleta min partiya min vî tiştî ji min dixwaze ez ê kim gua nekim wê bixeydê wê min ji meaş bavêje wê nizam çi bike ev menfîetê ser min qut bê wilo nebêje. Bê çi ji te re hatiye wê bêje. Ayet û hedîsa li gorî xwesteka van partî û orgut û dewleta nebêje. Bê çi ji te re hatiye wehîkirin wê bêje. Ê dibê na wela ez wê nabêjim ez ê ya ku sîstem ji min dixwaze ez ê wê bêjim. Sîstemê layîqê demokrat. Ê naxwe tu nebûyî alimê Rabbanî, tu nebûyî warisê pêxember. Te ew ayetê Allah Teala te firoşin bi du quruşê dunyayê. Sabır bike. Wê Allah Teala navbera te wa kafira hukmekî bike. Wê Allah Teala hafizê te bê. Allah Teala newra xeyrul hakimîn qencê ê ku hukum dike. Qencê hakimîna ye. Waxiru dawana enelhamdulillah rabbil alemin. Dersa me ya sûrete Yunus jî li vê derê bi dawî bû qediya elhamdulillah. Waxiru dawana enelhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.